Bi hatina cejna Remezanê û salvegera komkujiya Kobanê, Esayîşa Kobanê endamên xwe di nava bajêr de belav dike û hejmara bendên kontrolê di nav û hewrdora Kobanê de zêde kirin ji bo parastina ewlehiyê di van rojên pîroz de. Li gorî rayedarên Esayîşê ku wan bîtirî 200 endamên xwe di nava bajêr de belav kir, her wiha li gundewarên Kobanê jî endamên wan bi erka xwe radibin. Û bi vê boneyê rêveberiya Esayîşê hejmarek biryarên demkî derxistin da ku ev çend roj bi xweşî derbas bin. Taban destpêkê em cejna Remedanê li hemû miletê Kurd û Misilman pîroz dikin. A di diyan me pir tedabîr ji bo parastinê milet di vê munasibeyê de girtin. Ji ber munasibake dînê jî dê ew jî komkujiya 26 mehê pêncan ew û cejnê ve her di dibine yek, dibine nefsî rojê. Me li ser we esasî me tedabîr ne pir girtin di hindir de wek me hewacizê xwe di hindir de zêde kirin. Ê di diyan me ew mîtor qedexe kirin di hindir bajêr de. Hewacizê me me hewaciz endam zêde kirin, hewaciz taxtiye kirin 100%. Di hindir Kobanê de jî endamên me bela kirî û dewriyatê derdikevin digê 250 endamî ji eqsamê asayîşê giştî. Endamên Esayîşê tînin ziman ku berê Kobanê êşik dîtiye û gelek caran bûye armanca êrişên terorîst û gelek sivîl bûn qurbanî û erebeyên teqemenî derbasî nav bajêr bûn û naxwazin ew êşik careke dîn dubare bibin. Ji bo wê jî her otomobîlek derbasî Kobanê dibe di qetlî tê kontrolkirin. Ji bo roja Remezanê ye bo milet tê îdê darê xelkî derva da tê darê bo me komkujiya Kobanê ema nêzik maye jî em dixwazin em qewetê me yanî êma westeyîşê em ji bo kontrolê teftîşê em zêde dîqet bin. Em dîqet bikin yanî dîsa bîna berê ema em nêne xopandin dijmin nekeve bajarê me û herêma me. Tê zanîn ku cara yekemîn di sala 2013 de teqîn li Kobanê çêbû. Tê de 17 welatiyên Kobanê jiyana xwe ji dest dan û piştî wê bi du salan di sala 2015 de hejmarek ji çekdarên DAIŞê xwe gihandin navenda bajarê Kobanê û komkujiyek pêk anîn tê de bîtirî 300 kes ji jin, mêr û zarok bûn qurbanî. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.